Koronavirüsa nû çawa belav dibe û em ê xwe çawa biparêzin. Covid-19 nexweşiyeke vegir e ku mirov cara yekem pê dihesin. Sedema wî jî koronavirüsa nû ye. Dema mirovên bi virûsketî diaxivin, dikuxin, an jî dipişkin, dilop ji devê wan dertên. Û ev virûs jî piranî bi vî avayî derbasê mirovên din dibe. Ev dilop dikarin li dev, an jî pozê mirovên derdorê bikevin. Ev dilop dikarin nêzî mîtroyekê biçin û xwezûka bi ser tiştan ve bizeliqînin. Vîrus li ser tiştan dikare heta kengê bî jî nayezanîn. Ji ber vê jî divê mirov derdora xwe û ciyên ku mirovên bi virûsketî hene bi rêk û pêk paqij bike. Em destên xwe didin gelek tiştan û dibe ku virûs li ser van tiştan hebin. Ji ber vê jî divê em destê xwe nedin çav, poz, an jî devê xwe. Ji ber ku destên qirêj dikarin virûsê derbasî laşê me bikin. Dema em dikoxin, an jî dipişkin, divê em enîşka xwe an jî desmalekê bidin ber poz, an jî devê xwe. Heke desmal bê bikar anîn, divê em vê desmalê zûka bavê jin çoktan keke devgirtî. Heke em bixwazin pêşî li belavbûna virûsê bigirin, divê em di rojekî de gelek caran destê xwe bi sabûn û av, an jî bi dezenfektan bişon. Destşûştin wê virûsê ji destê me bibe. Li xwe miqate bin û pêşî li belavbûna koronavirûsa nû bigirin. Rêxistina tenduristiya cîhanê.